گوندê Thelathîniyê gundek Kurdiyê parêzgeha Helebê devera Ezazê melbenda Exterîn e. Bi zimanê Kurdî diaxivin ji êlên kêtikan û dîdan in. Neşteciyê gund nêzî 1400 kesî ne. Panava gund 1200 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla Bakur 27 kilometr û dûrî Exterîn ji hêla Başûr 5 kilometr û dûrî Ezazê yê ji hêla Başûr ew 28 kilometr. Ew li ser riya godikînê di navbera Heleb û Exterînê de. Gundê derdora wê ji hêla Rojava gundê Ghoziyê Kurdî û ji hêla Rojhilat gundê Duwêril Hewayê û Home de, ji hêla Başûr gundê Tiltanê ew jî gundek Kurdî ye û ji hêla Bakur gundê Barûzê ye. Mervantiya wan bi gundên Kurdiyê eşîra yan êla kêtikan vene wek gundê Ne'man û Qarkelbîn û êla dîdan jî bi gundê derdora wê mîna Ebla û Tiltanê û Iksar û Tuwês û Cebel Asî û Ghoz û Qolsrûc, Şeddûd û Sûsinbat. Mervantiya wan bihevrin. Gund navdarê çandiniya genmê avî û bejî û ceh û nîsk û kemûn û zeytûn û tirî jî, darê zeytûn û tiriya jî tê dişînin û çandiniya kartola yê payîzî û ê zivistanî û pîvaz û keskayên havînî. Pez jî xwedî dikin, mîna mih bizin çêleka jî xwedî dikin, mirîşkê kurmancî bazirganiya li ba dikin, tahidata jî dikin, avahiyê dikin. Di gundê mizgeftek mezin heye. Gund rastî pevçûnê di navbera Daeş û ev çekdarên opsiyona Sûrî de hin mal hatin rûxandin û dikan jî û millet jî hat koçberkirin çû ta devernê aram. Gava Daeş gund kontrol kir, hin ji neşteciya girtin, hin binçav kirin û işkence jî gihatin wan, gotin Kurd gawirin û hîna gelek binçavkirîne mixabin. Ev çekdarên gopser dewleta dagîrker Tirkiye re, ev çekdarên opsiyona Sûrî dîsa işkenceyê digînin millet ana divê demê de. Neşteciya binçav dikin, pera dixwazin. Ji ber vî hawî neştecî neçar dibin got dev ji gundê xwe berdin û derkevin û malbatên van Kurd têl xura tên dikevin gund û istîtan dibin tê. Ev agahî gihiştin me ji hêla neşteciyên deverê û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.